Gelê temaşevana ez dikevime nava şikeftê de an ez jî di şikeftekê de me. Hûn zanî şikeft çi ye? Ê welatê Mêrdînê vêga zanî şikeft. Welatê çiya ew zanî şikeft çi ye. Nava şikeftê de înternet nakişênî. Îzî ez jî li ber devê şikeftê me. Belê gelê temaşevana. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêje du sınıfê insana hene laneta Xudê li wa ye û bêhna cenetê nakin. Dibê hê min wan nedîtî ew ê pey min re piştî min re derkevin. Yek ji wana dibê kîna dibê hinek komek însan qewmek wê rabê di destê wa de weke dûvê çêleka tiştekî weke dûvê çêleka heya û di nava bajêr de di nava sikaka de li însana dixin. Zulmen arî serok û mezinê dewleta arî serok û mezinê dewleta dikin û tiştekî weka jop yanî dûvê çêleka weka jop ev jop eynî weke dûvê çêleka û zulmen pê li însana dixin. Ev laneta Xwedê li waye bêhna cenetê nakin ev yek. Ya di dua dibê pîrekinê derkevin a bi cilin lê rût û tazîna. Pîrekinê derkevin a bi cilin lê rût û tazîna. Meyla zilama dikişêne ser xwe. Hengî cilê wa şehweta zilama dikê hereketê de a teng in. Cil ne wilo teng in ku xetê laşê wa tê de kufş dikê. Xetê laşê wa coğrafiya laşê wa bedena wa tê de kufş dikê. Û wextê ku birêve diçin xwe vî alî wî alî ve meyl dikin û dîqata zilama, bala zilama, şehweta zilama dikişêne ser xwe û pora xwe li pişta serê xwe dikine gulok. Avana laneta Xwedê li wa ye. Ewana bêhna cenetê nakin û bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî ye. Yanî van însanê wilo 500 salî a ji cenetê dûr in. Dibê gînik çiplaqlar, gînik çiplaq. Yanî tesettura îslamê bi bi şelpê tenê çênabe. Yanî got serê xwe girt, pora xwe girt îdî bû tesettur, ew nayê tesettur. Tesettur wê nayê hesêbê. Divê got cilê fara li xwe kê, şala li xwe nekê, wa taytik û maytika li xwe nekê. Wextê got pîrek pora xwe bigirê jî lê got şala li xwe bikê, ew gînik çiplaq e, gînik çiplaq. A bi cilin lê rût û tazîn e. Laneta Xwedê li va ye. Ew tesettur nayê hesêbê. Ew bêhtir îştahê dikişênê. Bêhtir bala zilama dikişênê. Ew pîrekê wilo ji wayê minî etek daha bêhtir îştahê dikişênê. Heram e, guneh e. Êdî gelê pîrekê misilman e. Va em ê di TikTokê de dibînin. Em di TikTokê de dibînin. Bi hezara pîrekê wilo ne heya dikin ne fihêt dikin. Zilam û pîrek nav hev de bi malbatî vîdyoa dikişênin û dinya alem vîdyoyê wana guhdarî dike. Mesela heram e guneh e. Ana di mala me de em perde dibêjin wilo li ber cama perde heye. Gava dibê êvar Em lampa em pê têxin û perde dikişênin. Em dê bila kes cîranê me ma nava mala me bila nebînê em perde dikişênin. Ma ne wilo yê perde. Ya ew perde ji bo wî çi ye te dibê bila nava mala min nebînin. Ê vaye îro di TikTokê de zilamek tevlî jina xwe û keçê xwe vîdyoa bi jina xwe re hereketa dike. Ew jinik xwe direqisênê xwe ha alo dike wir de dike û dera dî ve dike û wê vîdyoa sirra mala xwe dişênê. Di TikTokê milyon hezar însan dibînin. Milyon hezar însan taqîb dikin. Yaw ey pîrekê tu çawa wilo dikê? Ey zilam tu çawa musade dikê ku mêrê te, ey mêriko tu çawa musade dikê ku jina te wê vîdeoya xwe bidê TikTokê û dinya alem hesênê. Mesela yekî din heye li qunta wî heye van serûpiya çêdikê hûr û rûvî. Dibê navê wa bi kurmancî kîpik. Zilamek heye li qunta wî heye di TikTokê de navê wî ez nabêjim. Hûr û rûviya çêdike. Kî mêvanê wî herê li quntê wa hûr û rûviya dike devê wa de pîrek bê zilam bê. Serûpê çêdike, kîpika çêdike û diçine li quntê ew zilam wa hûr û rûviya xwarinê bi devê bi devê wa mişteriyê xwe vedike û bi wan re fotorafa dikişênê. Yaw ey mêriko çawa zilamekî xerîb di li quntê de xwediyê li quntê xwarinê bi devê jina te ve bike? Xwarinê bi devê jina te û jina te jî devê xwe divekê û xwarinê dikê devê jina te de. Yaw namûs û xeyreta te çilo qebûl dikê? Ew zilamî bênamûs e. Ew zilamê ku jina wî diçê wê derê, wê li quntê û xwediyê li quntê xwarinê dikê devê jina wî de û jinik devê xwe divekê, ew zilamî bênamûs e deyyûz e. Ku ne bênamûs û deyyûz bana, Jina xwe nedibire wê dirê. Navê wê dirê ne hewce ez bêjim. Vêga we fêm kiriya. Newlo we fêm kir. Aha gelek temaşevanê me fêm. Yekî dî heya keba mebaba çêdikê. Kezeb mezebê ciyer kezebê çêdikê. Ew pîrekê rot û tazî têne wê dirê û xeberê pîs ji wan re dibêjê. Û mêrik jî bavê wê keçê, birayê wê keçê, mêrê wê keçê jî Ma nabînê ku ne deyyûz û bênamûs bana wilo nedikirin. Mêrê wa bênamûs e deyyûz a. Gelî temaşevan em çûne pênsedî. Maşallah bi xêra xwe parve bikin temaşevanê me çûne pênsedî. Bila xêra we bê. Erê. A va fêm kir. Me de navê wa gotin. Ew kezeb mezeba çêdikî îdî hema kî tê îdî ereba xwe tênê tavêjê wê de dibê here ereba min parq bika nizanim çi û îdî henekê xwe bi feqîra dikin û wê kezebê wê xwarinê wê kebabê dênê berê û îdî bê nizam çi filan bêvan û henekê xwe jî îdî bi navê Eyşe Fatim dikin Eyşe pîreka pêxemberê me ye Fatîme keça pêxemberê û îdî Henek û melekê xeberê pîs dibêje. Ev zilamê bênamûs e deyyûz in. Ew zilamê wilo. Ê ku musadef Selam aleykum Seyda. Aleykum selam heval. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê da wê çawanê Seydayên baş î? Baş in canê we sax bê. Hûn çawan hûn baş in inşallah. We saxê canê te kê hal durma te baş e Seydayê me? Baş in selametiye tu ji ku dirê yî? Ez ji ewkê me Seydayê me ez ji Amedê me. Ser çava ku dira Amedê? Ez îlçe Amedê me. Sûrê Sûrê. Ser çava henin wesanan Sûr. Ser çavnay şê çawanê Seydayên baş î? Canê we sax bê Xwedê ji we razî heman baş bin. Tu ji ku Seydayê me? Ez ji Mêrdînê Kerboran Xelîla. He ser sera ser çava ez jî li Merdînê me ana. Ha tu çi îşî dikî? Ez qafê da şoxlim Seydayê me. Qafa, ha, qafa çi ye? Kurik û keçik vêga têne wê girê newlo. Kurik û keçik nav hev de ne. Ez Seydayê me? Min got di qafê de kurik û keçik di nav hevdû de ne. Erê, na keçik aynî ne, kurik aynî ne Seydayê me. Yanî kurik û keçik ne bi hev re tên eynî masês. Mesela kurikek û keçikek tevlî sev bêham sevgiliyê hev in. Têne wê dirê ser eynî masê, çayê, qehwê filan bêvan. Hûn Erê Seydayê me eynî awe ye. Eynî awe ye Seydayê me. Mesela kurikek wê tevlî sevgiliyê xwe, keçik tevlî sevgiliyê xwe bêham sevgiliyê hevdûna û yê wene wê qafê Hûn jî hûn ê çayê bidine wa, qehwê bidine wa û wê li wê dirê civateke heram bikin. Na Seydayê me, ê me sadece em nan çêdikin dewan Seyda. Ê? Ev ya jî hevalê me ye. Baş e. Wê dirê heram e guneh wela. Xwedê ev Ez û wê hevalê me. Xwedê ev kafeterya zehfê va kafeterya bûne cihê fuhşiyatê. Aqil ez ya we nizanim ya we çilo ya. Lê aqileb li va kafeterya dizanê Kurik û keçik êdî cihê wa qulûbekê wa hene wilo qebîna. Qebîn wilo perde jî di ara wa de heye. Wa perde jî çine wê wê qabînê wê kafeteryayê û li wê dirê êdî çi bikin wê kin. Ez nizam êdî ya we çilo ya. Belê Seydayê min. Seydayê min bi du sal medrese xwend. Ser çava ehlen we sehlen te baş kiriye te çima jê qera. Wela ez û hevala me bi hev ket em derjê berda. Ya ma ma min got cana min ho li mektebê jî zarok pev diçin li ser îş û înşaata jî pev diçin normal e cana min ho pev dikeve tu çibane dereke dî te xwendivana. Eynî ew e belê Seydayê min. Erê wala pirsê we hene? He? Min got pirsê we hene pirs. Heval pirsekê te heye Seyda? Hevalên te pirsekê te ne? Ê de baş e. Ji me re hinkî qala dînî bike Seydayê min. Ê de baş e. Ê de naxwe weşanê bigira wazê wazê xwe dewam bikim. He Seydayê min kerem ke bêje em ê te goder bike. Ê ne halo got pirsê te nebin ez nizanim wilo xeber bidim. Got pirsê te nebin henik. Ez gerek te pirs kim he? De bêje pirsekê bikim. Seydayê me ana wî Bitcoinê hemû heram nine Seyda? Belê Bitcoin heram e. Heram awan ne? Erê. Hinkî jê dibê çi Seydayê me hinkî jê dibên hinkî heval dibê heram nine dibê fena dolara dibê meriv perê dolar çê dike fena go cêba meriv daye heram nine. Na na ev ne weke dolara ye. Ev xapandin ev hîle ye weke texlîtekî qumarê fayîzê ye. Ev ya Eynî awa ye Seydayê. Belê. Ez sen hev heval ra dibim heval dibê na dibê awan nine. Belê. He. Ê duruma te çawa ye baş e? Wala baş e selametê Xwedê ji te razî bê. Ê de baş e de naxwe xatirê te belkî hineke dî em bigirin mêvan nedî werin pirsina bikin. Erê haydê ser serê ser çavê min xwe başim de seydayê min. Haydê ser çavar ehlen we sehlen. Hay ser çavê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Ser çava seyda. Kral valla nasıl yayın açtım diyorsun. Ev der şikefteka gelî temaşevan e ev der şikefte. Ev der medrese bû. Yanî di vir de bab û kalê me dersa Quranê xwendina. Kalê me yî niha 120 salî bi zarokatiya xwe li vê dirê dersa Quranê li cem Seydayê Mala Abdullah xwendiya. Seydayê Mala Abdullah yekî Xelîlî bû. Ev nêzîka 45 50 salî wî ye wefat kiriya. Aha li vê dê ders digot. Ez şanî we bikim gelî temaşevan. Aha li vê dê ders digot. A di vê hicirkê de. Du odena. Hevalne me li vê derê razane naxwazim xwe gêr kirina naxwazim waşanî we bikim. A li vê derê me marşik jî danîna û ava he jî odekka. Mesela kursî li vê derê ya. Erê ha ev der jî mîhraba cihê li mêjê ya. Erê gelê temaşevana. Ev jî pencera wa ya. Erê. A deriyê şikeftê ya. Erê. Ev jî deriyê me ya. Deriyê şikeftê ya gelî temaşe. Hacı merhaba. Erê hevalê Ferhat bi xêr hatî. Ez ê niha çalê jî şanî bikim çala wê. Gelê temaşevana ana me çal ev çala ha me kevir ketibûnê de xitimî bû. Me ev çal me paqij kir me kevirê wê derxistin. Niha wek ev der înşaat e. Ev der meze çala. Nava vê çalê herî zehf tê de ya. Me got vê paqij bikin ev der çala. Gelê temaşevana. Ew qe herî ketiye de. Min gotiya me înşallah wê heriyê derxin. Wa me ser devê wê bigirin, wa me paqij bikin. Belê gelê temaşevana. Ev ya çala. Ev deriyê şikeftê ya. Ev kevirê ha me niha ji nû ji çalê derxistin. Zarok maroka kevir avêt wê de me kevirê wê paqij kirin. Belê gelî temaşevanan. Kerem ka edeb yahu. Em hev re xeber bidin. Kamerayê bişêne. Hevalê edeb. Edeb yahu. Kerem ka. Kî kamerayê dişênê? Kamerayê ji min re bişênin. Bixwazê. Belê. Ya warê gelî temaşevana. Mezine gelî temaşevana. Ava diba TikToka da. Nexweşî bela bûye. Pîrek û pîrek bi hev re dibine sevgilî. Dibê ev tercîha me ye. Dibê ne guneh e. Vîdeo ke wa min dît di wê vîdeoyê de du keçik in bi hev re zinayê dikin, fehşatiyê dikin. Yanî weke jin û mêra dibê em sevgiliyê hev in, em hej hevdû dikin. Pev re pîsîtiyê dikin. Dibê ev ne tiştekî eyb e û ne tiştekî guneh e. Rebbê alemê lenet li vî sinetî aniye. Got du zilam bi hev re ya du pîrek bi hev re bê em ê heş hevdu bikin û bi hev re nizam çi bikin Rebbê alemê lenet lê aniye lenet. Ew vîdo ew keçik du keçikin bi hev re dibê na wela tiştekî qenc e dibê tiştekî baş e. Seyda ji me re qemer e. Selamun aleyküm. Seyda tu çawa tu baş e? Seyda maşallah îro tu tu çûyî nava doxê çiya baniya digere xêr Seyda. Ketî nav mixara. Ev di nava gund de şikeftek heye. Wilo gundê me di nava mala de ev der şikefta li vê derê berê ders digotin yanî dersa Quranê zarokê gundiya hemû li vê de dersa Quranê xwendiye û ev der hînika. Êdî carê em têne vê de dixwênin û ev der hînika cemidiye jî. Wê dirê wê dirê emektar wê şaxê. Ha Sara ho idare nake. Derî vekirî seyda wê dirê derî merî lê tune ne wisa. Vekiriya lê me derîkek li ber daye me gotiye deqene heywan nekevnê de me derî li ber daya. Derîkî seyar me çêkir ya derî me çêkir. Ji bo ku heywan neke pîs neke. Erê ev deriyê wê ye. Eva hecî şebekek eva hecî şebekek wê ye. Deme wê dirê mekteb. Baş tu baş î çi? Belê. Seyda mala te ava tu di ser înternetê gelek feal e. Em wisa bibêjin, em exwazîn teme xwe feal nin li ser mesela înternetê û ser mesela TikTokê. Yani wextê me tune pir têkevî, carna em dikevîn. Zêdetir yani pêwîstiya insana bi ya min bi exlaq heye seyda. Exlaq gelekî muhîm e. Exlaq na milete nemaye seyda jî carna bal balê dikişîne ser wan mijarina mala te ava. Vêca hinek cara jî hinek mêvanê xwe bîn werin. Mêvan seyda bi ya min ya madem ku tu wî karê dikî mala te ava wextê te heye. Tu vê ew jî te xwe devî karê hanê. Yani hinek mêvanê xwe hazir kirin li hinek mijar da mêvana bîn were ez yani texmîna min de ez wisa bawer dikim. Ji xêrî te bre tu jî qise kir tu jî kir tu jî gelek dikir tu jî gelek dikir lê mêvanê te gelek muhîm bû. Ha? Mala nayên. Hal û mêvanê normal temaşevan cana qemera ji min re diştênin pirsê xwe dikin lê mêvana hal û mala bin got werin em bi hev re weşana zindî bikin kesî wilo nayê ji min re qemera neşandiya. Ji xwe mele ji xwe qismê mele newêrin werin em tu wî bizanibe. Qismê mele newêrin werin yani em bibêjin hinekî medyatîk nene seyda. Hinekî wan medyatik nine. Yani zêde em bê ji medyayê ji medyayê aciz bin, zêde medyayê ji medyayê de nikare xwe ew îfade bikin belkî were be. Lê em bê hinekî ji divê TikTok cihê zaroka ye, cihê ne xweş e, cihê ne baş e, gere mû ner TikTokê. Hinek ji wisa divê seyda. Yani gelek egerê wî hene lê bi ya min tişkî şaş e divê meriv divê meriv bi her awayî Dek dakev qada em bivê sosyal medya civakî an jî em bi çi navê çi dikê xwe mirov li her derê hebe û li her derê dînê xelkê bi awayekî rind û qenc û baş ji wan re bivê ji biya min ema nizam çima mile mile ne ez jî fehm nakim. Em bi xwe carna vedikim mesela pêr min vekir beşdarê min kêm min kes nayê weşana zindî. Hineka mesaj Ser dengê te qut dibe. Belê xwe heke me gotiye ez jî vekirî me ez Quranê dixwînim û heta ji min tê min gotiye ez ê biya Quranê kim. Baş e xwendina Quranê xêr e lê ew Quran ji me re dibêje dibê ji zilamê bawermenda re dibêje dibê çavê xwe bigirin ji mêzandina heramiyê û ji pîrekê bawermenda re jî dibêje dibê xwe binixumênin. Sûretê Nûr ayeta 31 û sûretê Ehzab ayeta 59. Rebbê alemê di vir de ji pîreka misilman re emrê tesetturê dike. Emrê nuxmandinê dike. Dibê xweşikatiyê xwe veşêrin. Êdî ev xweha ma dibê ez Quranê dixwînim baş e. Êne ew Quran. Dibêje dibê bila xwe binuxmênê. Divê ku na xwe em biya wê Quranê bikin. Xweşikatiyê xwe veşêrê. Ê weta ku pîrek xwe rût û tazî bike, wa şalê teng li xwe bike, wa mînî eteka li xwe ke û bedena wê, xetê laşê wê, xweşikatiya wê xuya bike, eva muxalefeta Quranê dike. Ya ew ne qapalîna. Eva dî prenses bê kiya. Divê avanê wilo ne qapalîna. Divê ê qapalî daha bêtir xirab in. Ya ew qapalî nayê hesêbê. Avanê got şelpekê dine serê xwe bi wê şelpê qapalîtî çê nabe. Tesettûr çê nabe. Erê şelpa li wa ya lê şala li xwe dikin. Dîsa xweşikatiyê xwe derdixine derva ew tesettûr nayê hesêbê. Tesettûr ew e ku xweşikatiyê xwe veşêrin. Gava xweşikatiyê xwe neveşêrin ew gînik çiplaq tê hesêbê. Îslam ji wan re nabêje tesettûr. Îslam ji wan re dibêje bi cilin lê arût û tazî ne gînik çiplaq. Hevalê Elî Can ku te gotiye minî etek a xweşik a. Êna xwe xweha te jî xwe minî etek bike û bila hinek zilam li xweha te mêzênin. Ê Ê qîza te, jina te, xweha te ew jî xwe minî etek bikin. Ê hinek zilamê dî dî ji xwe re li wan mêzênin. El pirsê we dimêzênim. Belê dibê ez jî xweşikim ma çawa bikim ez peça erê pîrek dibê ku xweşikatiya xwe veşêrê rûyê xwe dernexê devê xwe ev du sal in dibê maska ez devê xwe bêhla xwe digirin. Ê ji bo Xwedê jî bila pîrek rûyê xwe veşêrê, xweşikatiya xwe dernexê derve. Ê ji xwe xweşikatiya pîrekê hemû di rûyê wê de ye. Xweş. Divê ku pîrek xweşikatiya xwe dernexê derve. Rûyê xwe divê ku nixumandî bê. Xweşikatî dernekevê derve. Ev der şikefteka. Ev gundê Xelîla ama di nava şikeftê de ne. Ya çawa tu dernakevê derva? Dibê ez dernakim ke tamam wextê ku tu derketî. Tu xwe dinuxumênî yan na? Dibê ku tu xwe binuxumênî. Ya di nava malê de pîrek arot û tazî jî bê ne guneha. Ku zarokê wê wê nebînin. Zarokê wê jî gava rûtbûna wê bibînin guneha. Ha ji pêr zarokê xwe bi pora xwe milê xwe karê vekê. Lê belê navbera çok û navikê, kabok û navikê ji pêr zarokê xwe ve jî bê nikarê vekê. Gava derkete derve dibê ku etek kiras cileke fereh weke çarşefê û nuxmandî lê bê û derkevê. Xweşikatiya xwe divê ku veşêrê û xilas. Belê gelî temaşevana kamê hinekî navberê bidinê de ne bas e. Hevalê Kazim dibê ez bêşa koronayê ketima ji min re daha bike. Xwe Teala şîfayê selametiyê bişênê û netirsa. Êşa koronayê jî weke normal nexweşî ka jê netirsa. Tiştek înşallah nayê. Sîr û pîvaza zehf bixwin. Însanê ku bi çi êşê ketibê antîbiyotîka qenc sîr. Sîra bixwin. Însanê ku sîra bixwin înşallah sîra zehf bixwin. Ne wilo hindikî zehf sîra bixwin înşallah hûn ê baş. Her xwarina we de bila sîr hebe. Ka werin ê ku kamerayê dişênê bila bişênê. Ya behsa cenabetiyê niha min got. Tê niyeta xwe yenê ez bi nêtim cenabetiyê ser xwe rakim û tê avê bi xwe de bike tamam. Ha edeb yahu hat. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawanî tu baş inşallah. Wala baş can sabê Xwedê ji te razî bê. Hevalê Umer tu bi xêr hatî. Ya Seyda te nas kirim mala te ve maşallah hafıza te he ha. Mazê Ya çawa Xwedê te ji bîra bikim. mala te ve Seyda. Xêra tu ba zarokiya xwe ve çi yani Seyda. Eh? Min got tê ba zarokî ve çi bu zarokî bîra xwe aniye. Derbas bû. Mela selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawa yî tu baş î? Baş in canê sabê hûn çawa ne? Tu çend dikê tu li ku yî? Ez ê di hicirkê de me, di şikeftê de me. Tu El şiketê gundê de xwe ma, el gundê xwe ma, li Xelîla îda bi hicirka, bi şikefta. Awa şiketi. Şikeft, şikeft. Şiketi. Na, na, ne şirket, şikeft. Ma tu şikefta nas nakî? Şikeft. Ha, şikeft. Em jê dibê şiket. Ava got latê de di tehta de çêdikin. Va mala te yê? No, no, ne mala min e no. Mele Tu duma ji ku de yî? Baş e Xwedê ji razî min got tu ji ku de yî? Ez Swêregê me. Swêrekê ser çava ehlen we sehlen. Tu zanî Swêregê? Erê erê zanim. Erê. Mele kişta çikî pirs kim? Hê je bipirsa. Anka porê min gewr dibe. Erê. Dengê min tê te? Erê erê dengê te tê bêje bêje. Min got porê min gewr dibe ge ez porê xwe boyax kim. Vaya guneyî ne guneyî? Tê kîjan boyaxê lêxê? Boyaxa reş? Boyaxa a reş. Heram e, guneh e. Guneh ye. Erê erê guneh e. Ya bila gewr bibe ya gewrîtî xwe şike ma çawa ye? Xwedê Teala bela ji te re boyax kiriye. Ew porata xwe şika heram e. Boyaxa reş heram e, guneh e. Ma xoca em dimeşin jî guneh em çer bikin. Em wa bikin guneh, em wa bikin guneh. Na wala na. Çima tu wa bikî guneh wa bikî guneh na. Ya hina sor lêxa. Hina zer lêxa. Ya ya reş guneh ya reş guneh. Na na min ji xocê menê gund ra got, min got guneh ne guneh got ne guneh ye. Na nizanê xoce di vir de xelet gotiye. Xoce wa ne rast gotiye. Wele kêf kêfa te yê xoce. Erê wala cihê me yê xweş e. Ev der ne hewcê klîmayê ye. Ev der cemidî ye cemidî. Erê Em wele. serma dixwifînin. Erê. Duruma te rind e xumele. Ha na cihê me yê xweş e. Ê te baş e de naxwe bi xatirê te Xwedê rehetiyê bidê. Her ser hatiye oxir bi mele. Oxir be ser çava. Mele tu we jina dixîne mele. Gelê temaşevan ê go werê bixwazê werê Xelîla ez ê vê şikeftê şanî bikim. Ev şikefteke zehf cimidî û hînike zehf xweş e. Maşallah qesr û qonaxa qirala û padîşaha jî ne halo ye. Erê. Gelî temaşevanan em ê dîsa dubare bikin. Heta ku deng bela bibe bikeve guhê hemû kesî de. Ev şerqîcî, kilambêj, dengbêj, sanatçî, hozan, hunermend bê kî navê wayî dî çi vanê ku kilama dibêjin, şerqiya dibêjin, sanatçiya, muzîk, kurmancî, tirkî, erebî, îngilîzî, almanî ferq nake. Rabbê alemê dibê van şaira, van dengbêja, van sanatçiya însanê pîsê ehmeqê ji rê derketî. Li pey wan diçin, hej wan dikin û li wan guhdarî dikin û temaşe dikin û dibine heyranê wan a. Milet hemû. Şerqiya ezbere dizanê. Zaroka heft salî û heta heftê salî hemû kilama, hemû şerqiya ê tirkî ê kurmancî hemûa zanê. Lê belê kelîma şehadetê nizanin. Fatîha xwe nizanê bixwênê. Şertê îman û îslamê nizanê. Sûretekî Quranê nizanê bixwênê. Qul huwallahu ehed sûretê qul huwallahu ehed nizanê bixwênê. Fatîhe û tehiyata xwe nizanê bixwênê lê hemû şerqiya û kilama û muzîka û strana zanê. Rabbê alemê dibê vana ji rê derketîne pîs in û ehmeq in. Ev sanatçî, ev şerqîcî ji hemû kesî zengîntir in. Ya va sanatçiya, va şerqîciya çi ji milet re kiriya, çi tiştekî sinetekî baş ji milet re kirina û heta ku zengîn bûna. Milet wa zengîn dike wa bi perê xwe zengîn dike. Go miletî ne ehmeq bana ew zengîn nedibûn. Go îslam hakin ba hakim bana ew şerqîcî û sanatçî zengîn nedibûn. Ê ji ber go îslam ne hakim a milet ji îslamê dûr ketiya wî zengîn dikin. Ya û emelekek tê sibê heta êvarî dîwara çêdike. Emeletîtiyê dike înşaata da batonê çêdike. Xercê çêdike yewmiya wî 100 milyon e lê av sanatçî 5 deqa qilîbekî şerqîkê dibêje trilyonek pere qezenç dike. Av sanatçî ev şerqîcî eynî wilo. Ê ser piştakê ser مرحبا. مرحبا اهلا وسهلا. شلونك يا عمي؟ شلونك؟ من اين انت؟ كيف من حالك؟ أورفا. كيف حال؟ كويس. من اين انت؟ أورفا. من اين انت؟ من تركيا. انت عرب؟ عرب عرب من تركيا عرب. وانا كردي وانا كردي. كردية من هون انت يا عمي؟ انا من مدينة ماردين، كردي انا. Mardin. Ha. Mardin, Mardin. O zaman Türkçe biliyorsun amca. Türkçe biliyorsun. Şebeken انا gitti amca. اعرف بالكردي واعرف بالعربي عربي. وقليلا من التركي. انا اعرف بالعربي واعرف Dayı بالكردي. mağaradan, كردي لسان mağaradan امي. Belê gelê temaşevana. Ama di nava şikeftê de na. Di nava şikeftê de înternet qut dibe xweşik nakişênê. Gelê temaşevana. Em ê li vê derê em ê bigirin. Weşana me ya zindî wela 150 hebin destê min ji we nabe lê em em ê girin. Ka bi xatirê we. Min di xêr û xweşiyê de. Kanala min e YouTube'ê bibine abone. Gelê temaşevana. YouTube kanal Mela Abdullah Kurdî Xelîl e. Pêxember aleyhissalatu vesselam hedîsa wî ez ê dubare bikim. Gotiye zilamek û pîrekek bi tenê bila li deverekê nemênin. Wexta ku bimênin ê sisiya dibe şeytan. Di erebekê de, di xanîkî de, li çolekê, di rêkê de di heb bimênin ê sisiya şeytan a. Eshabiya got ya Resulê Xwedê got heger eqreba bin îdî çawa ya? Got ji xwe ew mirin e mirin. Yani gava ku bê wela bi enîştê me ya, ev baltoza min a, ev jin xala min a, ev jin bira min a û xwe ji hev dûr nakin. Selam aleyküm Seyda bi xêr hatî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ser çavan wî jî bi xêr hatin. Ser çavan hatî dest te ra bisûn. Baş inşallah. Baş Xwedê ji we razî be. Hûn çawan in? Elhamdülillah hürmet dikin Xwedê ji te razî bî. Baş in baş dibin Xwedê Teala başîtê bide inşallah. Başîtê bide hemî ümmetê Muhammed. Ku baş nabin Xwedê Teala baş ke inşallah. Amîn. Tu ji ku derê yî? Ez Mûşê me Seyda. Ser çavara ehlen ve sehlen. Tu kî Seyda? Ez ji Mêrdînê me Mêrdînê. Ser sera ser çawa ji Mêrdînê zav zav selam dikim selam dikim ji bona hemiyan. Seyda ez îlahî ki dixwînim emrê te yani îlahî dixwînim tu emin bile dinlemiş ke. Baş e ser çav wela tu îlahî ke ji me re bêje Kurdî yan Tirkî? Wala Seyda niha Tirkî ciheye Kurdî ciheye. Türkî bêjim şere Kurdî jî dibêjim. Her du zimana bêje yeke Kurdî yeke Tirkî. Ku heye bêjine te heye îlahî. Kerem ka kerem ka bêje em te guhdarî dikin. Bêje bêje kerem ka em te guhdarî dikin. Seyda bêje ji bona taqîpçiya wan em ê jî bile taqîp bikin. Belê ser çava. Vî hevalê me taqîp bikin îlahiya guhdarî dikin. Sonradan gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Got tê bêje yan seyid bêje. Hürmet dikim Seyda. Got tê dibêje Evet yan bona Seyda. Kerbela Edeka bêje. ilahî bona Mardinê. De Bona bêje. hemê Meti Muhammed. Erê de bêje. Tu hemiyan ser sera ser çawa hatin. Gelek spas. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gününüz aydın olsun, mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, inayeti üzerinize olsun inşallah. Yayını paylaşmayı, ekranı çift tıklamayı ve takipte olmayı nasıl unutmayalım. İmam Hüseyin'i vurdular, kolun kanadın kırdılar, alkanlara boyadılar, Kerbela'da, Kerbela'da, alkanlara boyadılar, Kerbela'da, Kerbela'da. İmam Hüseyin susamıştı, bir yudum su aramıştı. Ana yüreği yanmıştı, Kerbela'da, Kerbela'da. Ana yüreği yanmıştı, Kerbela'da, Kerbela'da. Ev hevalê me çima derket gelî temaşevan hev di nava şikeftê ya mezê me balgeh danîna ev der zaf cemidiye zaf hînika xwezî min hatane vê derê ev der zaf cemidiye ev der şikefta mezê balgeh li vê derê marşê me li vê derê ne.